Solîn Osê ji bajarê Qamişlo me, hevseroka Komîna Resm im. Ji xwe bi alîkariya Navenda Çandê û Kafeterya Sîmorg em wek Komîna Resm jî bi hevdû re me alîkarî kir ku em vê komxebata hunerî li dar xin. Ev komxebata hunerî jî bi bûneya û hilkefta em bêjin sedsaliya damezrandina sedsaliya bajarê Qamişlo ye. Ji xwe ku hûn dizanin Qamişlo ne tenê navek li ser nexşeyê em bêjin çîroka evînê ye, çîroka em bêjin çîrokek bîranînê ye, çîroka jiyanê ye, mirova, mirovahiyê ye. Wek gotiye naskirin û tê diyarkirin jî ku bajarê Qamişlo, bajarê Qamişlo jî ku ew tê diyarkirin bi bajarê hezkirinê. Me xwest em vê komxebata hunerî li dar xin ku em wek hunermend bi xêzê xwe, bi rengê xwe, bi tabloyên xwe em carek din dîroka xwe yî sedsaliyê vegerînin. Em bêjin ev dîrok jî him folklor e, him berxwedaniya sedsalî ye, him em bêjin hezkirin e, bîranîn e û him em bêjin hinekî em bêjin folklorê kurdî, çanda kurdî ye. Gelek çîrok û bîranîn di vê sedsaliyê de hebûn. Me xwest rastî wek kesayet jî hinek kesayetên me nî navdar jî hebûn. Me xwest em wan jî resim jî bikin, li ser van tabloyan xêz bikin. Wek hunermend bi rengê xwe û hestê xwe me xwest em di van tabloya de vê sedsaliya Qamişlo bîranîna wê derxin. Ji xwe 15 hunermend in. 15 mehê dest pê kir, bîstê mehê xelas dibe. Roja dawî jî di pêşengehek heye. Ev pêşengeh jî rastî em bêjin encama vê komxebata hunerî ne tenê armanca me jê komxebatek hunerî tenê him tê naskirin jî wek komxebatek civakî jî gelek em bêjin civak beşdar bû û nerînê wan jî gelekî baş in derbarê vê komxebata hunerî. Rastî jî demê pêş de bi hêvî me em li Qamişlo karin baştir û xweşiktir bi hevdû re carek din Qamişlo ava bikin bi berpirsiyartiyekê pir mezin. Ez hunermend Xunav Salih ji bajarê Qamişlo. Ez vê maradê muşareke kiriye bi tabloyekê ser xwezayî ji bo em sûretek xweşik bidin bajarê Qamişlo munaseba sedsaliya çêbûna bajarê Qamişlo. Dixwest yanî sûretek wilo xweşik û hedarî bidin vî bajarê hêja. Ez Roder Nisredîn Brahîm im ji bajarê Qamişlo, şêwekar im. Ev cara yekemîn e ez tevlê vê werşê teamil bûme. Ji bo roja bîranîna Qamişlo 100 salê wê çêbûye. Rastî gelekî kêfxweş im vê werşê teamil. Em û 15 şêwekaran e. Rastî em dixwazin her sal roja bîranîna Qamişlo bênin. Yani em naxwazin meselen demeke pir dirêj bê weka ev werşe teamil bi rastî ev cara yekemîn e ku çêdibe. Em gelekî kêfxweş in vê werşe teamil. Mewduê tabloya min ew ser enteriyê min çêkiriye ew jî ji bajarê Qamişlo ye xizana avê min çêkiriye. Rastî daxwaziya min ez dixwazim wek vê werşe teamil weke niha dîsa min gom got ez dixwazim her sal çêbê bi rastî ev werşe teamil ji ber ku tişkê cuda ye careke mîna got çêdibê û spas mamoste. Rastî îro rojek taybet e û dîrokî ji me re û ji bajarê me re îro sedsaliya yekem ji bajarê Qamişlo re. Em îro 15 şêwekar li vê de amade ne ji bo em bi hev re kar kin û em spasiya komîna şêwekara dikin li bajarê Qamişlo ku ev derfet dan me û dawe ji me re şandin ku em îro li vê de giş bi hev re amade bin û em kar bikin. Û em hêvînin rojê bêş ê derbasbûyî xweştir bin vî bajarî û timî bajarê me di aştiyê de em jiyana xwe tê derbas kin û em hêvînin timî li pêş kev ev bajar. Min tablohek amade kiriye bi munasebat sedsala yekem. Bi xwe tabla me du beş in. Beşek min tê di Qamişlo ya kevin min tê di bi kar aniye dema ku nih me bajar dest pê kiribû. Dihat lêkirin û beşê di jî ez ê qala selbiyatê pêşketinê bikim. Ji ber ku rastiyê me selbiyat giyan me wek ev telewusa biî çêdibe û ev teşewuha beserî ya telewusa beserî em dikarin bêjin li bajarê me çêbûye û em zanin yanî gelek rastî nexweşî bajar çêdibin ji ev telewusa biî re û ev xanê ku bi hev re. Tên lêkirin bi şeklekî ne mutenasik rastî em dixwazin bêtir inu wek tensîqê hebe bêtir ji qîbelên kesên ku amade ne ser va kara ji bo bajar bi awakî pêşketîtir û em kanibê munezemtir em wî pêşkêş kin.